De wezê pirs û sewalê bikim ji xelkê xerîb. Bê ma piştî Îsayê me to, Osmanê Tetar, Hiseynê Hema, dilo ma xerîb mane li xurbetê heval. Xerîbo min got me re tenê serê va gira o tê hilînê xem û xem gira min dî feleka qola neya tê bû zû rê weke gura. Felekê digo we sozdaya ke to bedarê de wezê gundê kîwexê ticara ji zedê gundê kîwexê derbas nekim mêvan û misafira dilo dilo xerîbo lo de xerîbo ez bi qurbano min dî baxçakî bavê Sonya hebû li derê çayê. Ez bi qurbana dema min dî pêr û mêzên hilatên seyra sibhê pala xwe dayê. De dilo xerîbo min dî wezê ji xwe pana welman bezîn feleka qola neyar sivika çepxûn bû wisan ya xwe kê hat û berî min û te gayê. De xerîbo ez bi qurbana we hemû ma kesî tirba felekê nediya o. De tirba felekê quba bin sêrî çêbûya ji mircan û ji moriya. De li bin serê vê tirbê ji hêstirkê çavê zeriya derbûna mislix û kaniya dilo. De min dî vê sibê bi şeveqa sibhê re şalûl û bilbila li bin serê nexweş û birîndarê mala bavê min rebena Xwedê govendka xwe girtiya dilo. De wê bi 44 zimana xwendiya hava û li hava li felekê lê lê. Xerîbo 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 lo xerîbo ez bi qurban û xewa çavê te çilo li welatê xerîbiyê tê lo lo. De xerîbo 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 lo min got tu wê nera serê girkî xema girekî xem xemgirana. Ez bi qurbana te me girekî xemgiranî xemgîna dilo. Daval heval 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 wez kêfsiz û melûla warê şêra me o. Heval heval ez kêfsiz û melûla warê kî wexa rengîn warî şêra me dilo dilo lo. Serhana heval de heval xerîbolo hûn hemû zanin ku welatê bavê min cihê şêra bû. Hûn tev zanin ku hemû camêr xas bûn, hemû însanê zane bûn, hemû perefesor bûn. Ne ku însanên wilo hayala bûn, hemû zane ku xwendevan bûna, îro wê Enqera hemû wê di meclisa de bûna. Ê ku em bêjin em çilo bikin. Em çilo bikin çê nebûn. Wek dilê me çê nabe mam çilo ku. De dilo dilo ez ê rabim textekî nexweş û birîndarê mala bavê xwe re benê çêkim nizanim ne ji kêfê ne ji heşqadinê re. Ez bi qurbana we ma wezê xwe berdim sûka hezexê rexê çepê bixemlînim bi zîv rexê rastê bixemlînim bi zêr re. De gelî heşîra min ne bawer bû go xerîbê mala bavê min re bena Xwedê li welatê Ewropa bimînin bi xerîbî xelkê re hava û ez karim heta sibî bêjim dengê min biya min hatî. Heta sibî ez karim bêjim ji ber ku me derd dîna me kul dîna tê pa çilo bikim. A bi dilê min biya min nakî. Go ez negirîma min bigota. Başkan gotinê heye. Ê de baş a, ser çavê min, ser serê min. Rast tişta bêjin zêde nemaye di nava gotinê xwe de hevala Eyşan Erê. Tişta Eyşan ji xwe nîbû. Lê belê ku xewnê me herî mezin, xewn û xiyalê me herî mezin ev tişt in. Lorîkê dayikên me bibin tilîlî şahiya de ne tişîna de. Em dizanin dîroka kevnarî a Mezopotamya Ji hemî bîr û baweriya de cihê xwe di zengînî diya wê heye. Lê belê îro wextê em lê dinêrin ji Osmanî bigire heta niha dîrok ne bi kulîlka xwînê hatiye xemilandin. Me di vê şirûpê de nava cîhaneke azad, mejîgê azad de aştiyekî mayînde nêva hemû însana mirovatiyê de bê çandin. Çanda aştiyê bê çandin. Ne tiştî, ne çanda şer, ne çanda hêstirê çava, ne çanda lorînên ser em ê bêjîn goristanan an cenazeyê zarokên me. Daxwaza me herî mezin ew e lorîkên me, lorînên dayika bibin tilêlî û li ser şahiya govend û dîlana. Rojên xweş de. Rojên cejn, cejn gor pîrozayiya xwe bên pîrozkirin. Mixabin wek hûn dizanin ji demê borî de lê belê ku gelê Kurd Kurdistanê de axa Mezopotamya de bi şînê pîroz kir. Îro parçeyek yê gelê Kurd jî em bêjî Êzdî ew di hewêrî gotinê me herêmê cê de ji axa bav û kalê xwe dîr in. Ew hêstirên çavayên dirêjin belkî rast e îro cenaze li pêşiya me nînin ema hesreta dil ew ku li ji gor û goristan û war û bav û kalê xwe dîrayiya wê ne. Xewna me herî mezin nexweşî û xwîna warê bav û kalê me de rabitin bibe ne çanda şer xwînê bibe çanda aştî û azadî, aştî mayînde di nêva hemû mirovayiyê de. Daxwaza me herî mezin ev e. Hûn ser çavê me hatin ji wê dê heta bi vê dê. Dera ku hûn hatin heta ku hûn vegerin. Hûn ser çavê me hatin. Li ser navê hemû gundê Kîwexê hûn bi xêr hatin û bi xweşî hatin. Em jî dibêjin ser her fikr û ramanê, ser bîr û bariyê cêwa îşla cinet in û çim ku însanên li gor zilmê, li beramberî zilmê serê xwe rakîn, wê tim Xwedê wê hesabê ji wan xweze. Ne evdên îro em bêjî sîstem, îqtidara. Bîr û barî ji her keskê azadî bijî. Başka tişt. Sihet xweş, sihet xweş. Aştî serê her tiştê. Erê wallah. Em hemil hêviya wê kêlî wê sihetê. Ji bo miletê Kurd, ji bo me hemû edî dayik negirî, xwîn neyerjandin. Em hemû kuştîna, însan kî gol xerîbiyê bê îroy kuştiya neysa qey miriya. Em hemû mirîna. Heta em venegerin ser vê axê, ser vî cihî, ser va kevra. Em va kevra nadin bi malê Ewropa hemûyî, ne malê me, ne axa me, ne cihê me. Heta hezar sal em li wir bin, em yabancî ne, em xerîb in. Em ne miletê wir in û em nabin ji wir jî înşellah bi zina Xwedê. Dûr, ne nêzîk û ne dûr em ê vegerin ser axa xwe û ser cihê xwe û nav miletê xwe û înşellah bi zina Xwedê. Demê kurt de înşellah. Erê wallah em jî Ema rêya we jî bi tifaq û yekîtiya me re derbas dibe. Bila her kes vê baş bizane. Em yek bin, em yek bin, tifaq bin dê her tişt wek dilê me çêbibe. Lê em parçe bin wê her kes her tişt li gor dilê neyar çêbibe. Em ti car em nabin parça. Ji ber ku dilê me yeka, xwîna me yeka, çilo wê bibê parça. Ka xwînê ji heva qetî bibe parça. Wê çilo bibê parça. Xwîna ti miletî, ti cara miletê Kurd Miletê Kurd hew tê xapandin û mejiyê miletê Kurd hino hino ne mejiyê beriya. Rêya me yê tek rêya me em bibin yek û heta niha me 50 gav avêt me hema kiriye 80 gav. Ew 80 gavê me jî înşallah bibe 100 gav. Gerek yanî her kes vê zanibe êdî ku kes miletê Kurd nima karibe bixapîne. Ne bi rêya dîn de ne bi rêya halo de ber kes êdî xwe ew ê ku me dixapînin ew xwe dixapînin. Îro pê de gerek ew vê fêm bikin em em vê ji we xwazin tişkî dem naxwazin. Hêviyê me giş ew in. Em ne ser malê dinyayê çûne. Hûn ji tev diştexin ji texaliya we bişêkir. Em ne ser malê dinyayê îro çûne. Em ê çikin ji malê dinyayê. Wextê ku axa me çû cihê bav û kalê me çû ka em ê çikin ji malê dinyayê. Malê dinyayê min xwe nabin tiribê mînê ji dinyayê re. Ew malê dinya dimînê li dinyayê. Em xwazin vê ku em bên ser cihê xwe, em ber birçî bin, ber em tazî bin, ber neheqî li me bibê. Feqet em li vê axê bin. Em vê axê xwazin, başqa em tişkî li naxwazin. Û sihet bi. Bide herin. Xwe berdin li ser çavê me hatine me dîn. Em bêjin cihê hemiya cinet bit. Zor spas. Dilê şa bit inşallah çavê wan xweş bene. Heta we tek xweş bê. Li ser çavê me hatin. Yê çi qam ji we memnûn Xwedê jî wilo ji we memnûn bê û riya we tev bi rast bê ev ber xwe. Heva çê em bigirin. Ser çavê min. Ehle gelkî. Gav bi gav ser çavê me hat.